Ev der bajarê Minbicê ye yê ku ev demek bûye rojeva hemû alavên ragihandinê û tevaya cîhanê behsa wê dike û bi taybet piştî wê rêkeftina Amerîka û Tirkiyeyê li ser nexşerêya birêvebirina bajarê Minbicê û ji milê xwe ve şîniyên bajarê Minbicê tînin zanîn ku çavê hemû hêzan li ser bajarê Minbicê ye û her kes dixwaze wê têxe bin kontrola xwe de. Medît Minbic kweysê bes tebanî bûye. Bajarê Minbicê baş e lê her kes çavê wî ku bajarê Minbicê ji xwe re bibe. Tirkiyeyê dixwaze, Rûsyayê dixwaze, her kes dixwaze. Anka rewşa bajarê Minbicê baş e li gorî gelek deveran û em hêvî dikin ku aramî vegere tevayê Sûriyeyê û anka rewşa Minbicê pir baş e. فمنبج الحمد لله افضل شيء بالوقت الحاضر. Şîniyên bajarê Minbicê dibêjin ku bajarê wan aram e û bi ewle ye di bin siya desthilatdariya Meclisa Minbicê ya Leşgerî û metirsiyên gel hene ku artêşa Tirkiyeyê û artêşa Azad derbasî bajarê Minbicê bibin. Çimkî her du hêz bêserûberiyê bi xwe re tînin. منبج الحمد لله وضع مستقر منبج. Hemd ji Xwedê re ku rewşa Minbicê baş e. Agahî hene ku wê artêşa Tirkiyeyê derbasî bajarê Minbicê bibe û ev jî metirsiyê li cem gel çêdike. Rewş baş e û hûn bi çavê xwe dibînîn tevgera xelkê. Tiştê em dibîzin ku artêşa Tirkiyeyê û a Azad hemû pirsgirêk in. Rewşa ewlehî li vir baş e lê kar kêm e. Bajarê Minbicê di 15 heyva 8 2016 de hate rizgarkirin ji çekdarên DAIŞ'ê li ser destê Meclisa Minbicê ya Leşgerî û bi hevkarîkê bi YPG û YPC û piştevaniya Koalîsyona Navdewletî ya Şerê DAIŞ'ê dike û ji wê demê de gelê Minbicê bi ewlehî û bi aramî jiyana xwe derbas dikin û piştî gefên dewleta Tirkiyeyê ku wê derbasî bajarê Minbicê bibe metirsî li cem şîniyên bajarê Minbicê çêbûye. Dara Berekat, Kurdsat News, bajarê Minbicê.